Dema we xweş be temaşevanên hêja, em îro careke din li Semsûrê ne. Em ê îro li gel dayik û jinên ku hem di erdhejê de bi bandor bûne, hem jî yên ku xwe gihandine hewara erdhejdîtiyan fikr û ramanên wa bi we re parve bikin. Em ê hem li ser erdhejê, hem jî li ser encamên erdhejê, hem jî li ser avakirina vî kombajarî û rihê ku xwe gihandiye hewara erdhejdîtiyan fikr û ramanên dayikan bi we re parve bikin. Belê kerem bikin em bernameya xwe bi hev re saz bikin û temaşe bikin. Merheba dayê. Merheba, merheba te. Navê te bi xêr? Eyş Fatme ye. Dayika Eyş Fatme, hûn niha li vê derê ne û em bêjin jiyanek berdewam dike. Hûn hinekî dikarin behsa vê derê bikin, jiyana we çawa dibiçe, alîkarî piştgirî ji we re Tê taybetî em bêjin jinên Kurd, ciwanên Kurd vê derê me dît gelek alîkariyê didin. Hûn hinekî dikarin behsa vê yekê bikin? Erê, em sê rêwîn bûn, me re li Mardînê, li Diyarbekirê, li Wanê, li Bîngolê, li Mûşê, êk ez zanim hîn hene min bîr kirine, gî hatin, şîv me re hûnîn, nan me re hûnîn, me xwar kir, ne yana me bimirana. Belê. Vê derê jiyana we çawa diçe? Serê sibê heta êvarê hûn çi dikin, çawa dimeşin? Çadir me re çêkirine, şîvê me didin me, çayê me didin me, nanî me didin me, Xwedê lê razî bin, Xwedê nêşînin, Xwedê kêmasiya wana nede. Xwedê nêşînin, ez ê wek dij bêm çi were. Belê. Ji bilî xwarin, vexwarinê, sohbeta wan, têkiliya wan çawa were? Wala pir xweş e. Pir xweş e. Pir xweş in, pir rind in, Xwedê kêmî wana nede. Xwedê ma re tim tim bi rû in ser me helêne. Wey demê bê me çi? Erê wela bi rû in ser me. Xwedê bike ki kemiyê wan nebe, yardimiyê didin me ye, şîvê me, nanî me. Çî me kêm e em di wîn didine. Çî me kêm e didine me. Xwedê lê razî bin, Xwedê nîşînin. Belê gelek sax bî mala te ava. Sax bin, berxwedar bin, Xwedê li we razî be. Ku hene hûn li me bûn xwedî, ku we serê xwe miha li me rakir, kurmancî me hekê we ve dê giş e. A we serê xwe me rakir, xêra Xwedê ku hûn hewûn, kem jî nemirin. Ê ku deplem bû, ê ku şonê moy jê nêzo bimirana û neyana. Belê ev wezîfa me bû, xweziya zêdetir ji destê me bihatiya ku me bikira, lê dîsa jî em ê bi hev re jiyana xwe berdewam bikin û jiyaneke nû saz bikin. Ew em ê tev bikin ê wele şukir jî we rind kir yane hûn rind hatin we yane pir pir rind kirin ser çavê rûyê me re yane we pir rind kir yane îşî we pirî rind e. Erê Xwedê kêmiya ser we nede ez ê yek di jî bê me. Te bê me. Ya diya man çar mîletwekîlî AK Partiyê dike der. Çar mîletwekîlî. Diya te? Na ya diya man. Semsûr. Semsûr. Semsûr çar parlamentera derxîne. Erê tim tim çar mîletwekîlî AK Partiyê dike der. Ê ters min re a Enqer gu bi ser min de. Ters min re werin sada min ben hepisê. Ma teyp min sa be hepisê. Me ez ke li me xway ne û got ki tu kurmancî min fam neke ew nê fam bikine. Ew nê fam bikine. Got ki çar ya şiva herin çemçe bidin ber rîş kin. Me ez ke mirin binda wêrwêr dihatin em diçûn ser binda sewtê xwe dihatin bayn dikirin digotin qurtal em ê xweş in. Me nikanî kem vedin gî mirin binda. Belê, belê, lê, lê ji Wanê, ji Culemêrgê, ji Rihayê, ji Mêrdînê, Sêrtê, Şirnaxê jinên Kurda, ciwênên Kurda giş hatin, we jî dît ne wisa? Têlfûn Almanya kir du tir kinc şandin. Kinc li gol barî ana şampûnî rê bela kir. Min got kî kinca xwe bike, hûn kinca dişîne kî xwe ke û nîn dişîne kesî bixwe tune kî bixwe. Kes tune ye, mirine gî. Kinc şandin du tir çadir li Fransız şandin. Kirine pêşiya Gûnligî teyb girt, ar berê dan min tê de qemerê dîkê dişewtine. Ar berê dan şewitandin. Îcar niha derketiye dibêje heqê xwe li min helal bikin. Hûn heqê xwe helal dikin gelo? Ez heta xweş im ve heqê çi cara heq lê helal nawe. Heq çi cara lê helal nawe. Çi cara helal nabe. Êk me dî, êk me dî em dizanin. Çi cara heq helal nabe. Hîn heq li wî helal be. Ê Xwedê îşal yadiya ma çî xirabiye, me çi diye ewa dike li me pitir bibîne. Ewa dike li me pitir bibîne. Hero bajarê Semsûrê şeş riya li me xayîn nebû. Min re nên, min re ter nên. Şeş riya nadine min re niva ter nên. Em avitine. Tu dixwazî tev îstifa bikin biçe? Îstifa, îstifa ke heqê wî jî li hîn îstifa ke wî ergal bigirîn an wî re sûc e. Ew dike hepis be. Erê ew dike hepis be. An wî re hepis e. Tu dibêjî Erdogan ew qas sûc kiriye, ew qas xwe negihandiye milet, ev qas kes, ev qas kes rûyê wî mirine divê Erdogan îstifa bike. Gî diwêne, gî diwêne ma îstifa ke. Gî diwêne. Ez jî diwême. Gî diwêne. Radibine ser gî rawine diwêne ma îstifa ke. Çito ki vi qasta mîlet bimire, hiro li mîletî xwe xwey nebe. Erê ma re nedinê, ez ba giya açix diwême, ma nedinê. Na vê a min na şorê te fam kir erê. Na ê ki min şonê manî ki reyê xwe vê dinê, dêmek ki virê xwe tunê ne. Ha ez min got, min got werin yarim, me berin care qemerî ez hem televîzyon bê me. Erê bê me. Em hiro miro hûn li ma cirî ser rûniştine û 500 şîv didin ber xwe dixwine. 500 tewr şîv didin ber xwe. Feqîr fiqara li vira nêza dimirine. Û li pişt kê li wir rûniştine? Û li pişt me li wir rûniştine. Ne dorxê. Pişt me li wir rûniştine. Duyêne ta hepis. La wan me ben hepis kino. Me ben o. Hem ben hepis. Zaten mirine. Ha. Gî min ya min deng kino. Nikarin tiştek jî bikin. Nikarin tişkî jî bikin. Gî deng kino. Ez deng dikim. Divê hesabê bidin. Ez deng dikim ez duyên deng me me ke wan me birin. Min li wan girtin zaten mirine. Gî di bin erdê de mirin xweş bûn. Bang dikine, bang dikine ev jinkê na gav di vir niştî divê ku zarekî me di bin de ye lakî dev heftay sal e. Me diçiye bin de tim av li dev dikiriye. Riya hefta di bin de miriye. Em nikarin qasê li ser rakin. He? Erê. Ama ev jî qobanî û tuza me li ku dere yardime tê dige me, şîv tê dige me, li vira alxê Enqere me cîrîs me newîzê. Me yadiya me newîstiye. Me yadiya me newîstiye. Çima reya re diwîzin? He? Reya diwîzin. Te reya top dikin. Gelek sax bî mala te ava, her hebî. Înşallah ma hûn jî hebin, hûn jî xweş bin. Ez carekî deng dikim nivan nizanim ev terkîn û qisiriya min ez nekim. Baş e te baş kir mala te ava, her hebî. Erê. Belê temaşevanên hêja ji bo ku xwe bigihînin hawara cihê ku erdhej lê çêbûye, gelek dayikên Kurd jî bi rihê seferberiyê berê xwe dan cihê ku erdhej lê çêbûye. Ji van dayikan jî hinek ji Amedê hatine, em ê niha fikr û raman û hestê wan bi we re parve bikin. Dayê navê te bi xêr? Navê min Yesûre Tufan. Dayika Yesûre, hestê ku berê we ji Amedê daye Semsûrê çi bû? Ji ber ku em dizanin li Amedê jî erd hejiya, li wê derê jî gelek windayî hene, lê we îro li ser navê jinên HDP'ê berê xwe daye Semsûrê ji bo piştgirî û alîkariyê. Gelo ev çi hest e ku berê we de vê derê? Ez serî de serê malbatan sax bûm. Ewî ke bilîndar in şîfa xêrê ji wan re bişeyînê. Pir tiştekê girîn e. Em îro hatî li vir zî, ev Adiyemanê zî, em çû gundê dora wî zî. Yanî me dayik me xwe pir zor girt. Ji wan dayikê ke dihatin pêşiya me, yanî me wan qet nedîbûn. Me ji wan re kovet kirin, wan ji me pirtir ji me re kovet kirin. Me dixwestin kî xwezîkan me zû em bigihîştana wan, van malbatana. Sedî heştêyî dewletê van însanana binê wan enqazan de kuştin. Qetila van zarokê wan, însanê wan hemû qetila wan guneyê wan ustiyê wan dabû, dewletê dabû. Em nizanbûn kê xwasa dewletê kê xidar pêşiya me yê. Em nizanbûn kê xwe qarşî me yê, kurdan ê. Yanî ez ez nikarim kî îfade bikim îro. Yanî şîna gelê Kurd em dibînin vediguhere têkoşînekê. Em dikarin hinekî behsa vê bikin. Me îro dî, me îro hêstina wan dî, ser piyanê wan dî kî ew qasa bû 45 sal, 50 sal em nava vê şerek dane. Yanî îro tiştêke me dî, me û hevalê xwe tev da dî, nayê ez bêjim ne tê qebûlkirin aliyê wan da wê zilmê de û ne zî em zî karî qebûl bikî. Tiştêkê girîng bûn. Em çi tewrî bêjî ya devê wan hem girîng bûn hem devê wan çavê wan kenîn bûn. Temsiya çaya xwe duhê me daniyan. Yanî ew xwe misaf. Êşa wan heye. Dîsa bardaxa çaya xwe pay me digerandin digot gere hûn hebê çaya me bixwin. Hûn hêna biçin, hûn îro bûne mêvanê me. Keçikêk ez çi tê ew nakim keçikêkê 20 salî bûn wî pir qîjênî kir. Wî gava me dî wî pir qîjênî kir û ku haveta wistiyê van dayikan a. Em îro boy ke çûy li wê zî em boyê dayik hemû çûn li wê. Boy ke heştê edarê bûn. Boy ke heştê ser heştê edarê zî me got em biçî van dayikana em silavêk li wan bidî û em moralê wan xweş bikî. Çimkî em îro şînî ne, em nikarî tiştêk zî bi me bigotana. Hema pir zî keyfxweş bû. Belê gelek spas dikê mala te ava. Dayê navê te bi xêr. Navê min Şeher Ülker. Dayika min Şeher. Ti hêviya gelê Kurd yê ku xwe nas kirî jî dewletê tune. Lê gelê Kurd yê welatparêz û gelek derdorên şoreşger Hê di roja destpêkê de xwe gihandin hawara cihê ku erdhej lê çêbûyî. Ev çande ji ku derê tê? Yanî ev çande bingeha xwe, çavkaniya xwe ji ku derê digire? Îro em bibêjin di şeşê Sebatê de vê serê vê hêjiyê dest pê kir. Di 15 Sebatê de ji xwe roja reş e Kurda bû. Serê Kurda 15 Sebatê ji roja reş bû. Di şeşê Sebatê de jî erdhêjî çêbû. Li çar perçê Kurdistanê de çêbû. Ji Rojava heta Rojhilat ji Kurdistanê te dest pê kir. Şerekî yanî erdhêjka pir mezin çêbû, birînka pir mezin jî dilê Kurda de hat vekirin. Berxwedaneka pir mezin kir. Gelê Kurd fehm kir ku daha ku zanibû ku eger ku Kurd nebe, Kurd Kurda radike, bira biraya radike. Dişminê ku destê di xwîna Kurda de bi Kurda nade rakirin. Wan sê roja wan berxweda diniyarim ku wan der û dora de jî. Îro va em hatine vira hanê jî li vira jî me vî tiştî dî ku xwedî derketin tune ye. Xwedî derketin tune hetanî ku mesajê xwe din dibêjin bira dev ji wan berdin bira di binê xaniya de bira bifetisin bira tin tune bibin. Dewlet wisa dibêje. Dewlet wisa kî dibêje. Ev ya hanê kî em wan şermezar dikin. Yanî îro em bêjin însanekî ku di gotinê me pêşiya de dibêje kî ku wala neyarê te miriye dibê nevêje neyarê te miriye bêje bê aqûbetê bikeve mala te dilê me di mirinê de rehet nabe. Mirin hesbê boz e li ber dilê her însanekî ye. Em ê birînê xwe bi destê xwe derman bikin em li benda te nahêlin. Madem kî o hal te îlan kiriye se ji bo Em mirinê te dîtî, em ya ser li her jî îlan bike. Li her jî bêje bira şer were seknandin, şer nade seknandin. Şerê xwe dibite îro em bêjin em îro hatin vira hanê jî vî tiştî me li vir jî dî hev daye jî anî ziman ji xwe tiştê ku li vir hatiye girîngkirin û li wê derê de li me em dibînin jî yanê ku em bûne şahadê wî jî ku li ber çavê her kesî li her însanî de jî ku vî şerê weka şerekî. Yanî erdhêjanê jî weka ku mêrxasî ji destê wî dayî. Belê, niha bi rastî jî roja pêşê erd hejiya. Lê piştî wê hemû windahî yanî ew kesên ku jiyana xwe ji dest dan, ewqas birîndar hemû jî ji desthilatdariyê, ji dagirkeriyê diqewime. Ev kar û xebat ji bo Siberojê ji bo avakirineke jiyaneke nû hêviyeke çawa dide mirov? Îro min got yanê weka ku mêrxasîkê ku dest pê kiriye ku erdhêjî hatiye hêjandin ku bi hezara însanê me hat hindakirin dest navêt wan. Gelê Kurd heşa pêşema de heşa edarê bû jî. Heşa edarê jî dev me jina her ji her karê xwe berda, her îşê xwe berda me got kî heşa edarê pîrozbarî heşa edarê em ê birînê dayikê xwe derman bikin. Em hatin îro serdana me ji bûna wî bû. Li wî sebebê vê îxdara ku gemarî ku ser vî gelê Kurd e sebebê vê wan vê îsanê mirinê jî sebeb ew e dîsa. Îro ku ew nebiya Ku mesela îro serê sibê jî ez do ez rabim televîzyonê seyr kir kî li ji vir vî gundê bi xwe jî apokê xeberda digot ji Şirnaqê, ji Amedê, ji her cî digot ez spasiya xwe ji wan re dikim digot sê roj qediye kef ser me de natiye, li me xwedî derneketiye lê vî xelqî ku em zanin kî xwediyê me Kurd e, Xwediyê me hdp ye, hdp ku bi hêz û quweta xwe û ku bi jinê ku jinika Kurd a ku divê digot berê digotin jina jin e digot destê di hevî de ye bira xizmeta malê ew sê bike. Îro jina Kurd ku rabiye ku 40 sal e vê micadelê dimeşîne heta ana ku jina Kurd ku hir fikr û rehmanê xwe yê ku daye jinê jê girtiye ku îro jî Em jin sê erebe li vira hatin vê tekoşînê min dest çê ku em mal mal geriyan ku em bi gund bi gund geriyan bi parlamentê xwe re ew kir em geriyan. Ev ya pêşketina jina Kurd e di serî de ez bêjim û ku jina Kurd jî hat ku ku heştê edarê di serî de em navêjin ku heştê edarê ku bi tilîlî û bi mitîngê ve ku em ê serxweşiya heştê edarê birînê dayikê xwe derman bikin. Îro hatin vê silavê dan dayikê xwe, bi dayikê xwe re danîn. Ha heval jî got kî heval kî îro rast e devê wan ker û çavê wan girî bû, girî çavê wan da dihat. Hêstirê xwe di re çavê xwe da dikirin xorê, ji bina ku çavberî me da, got ku em zanibin ku jin li vira hanê pêşkendîka ku mezin ku jin dike ser jin e li vî li vira hanê dike ku jin îro parlament ketine jin ketine pêşiya hev hatine hanê serî didin me. Ku em pir kêfxweş bûne ku em zanin ji ana pê ve de vê îxtara gemarî ku xêra wî ji vê xelqê re tune. Îro 15 Sebatê li pêşiyan 15 Sebatê roja reş e weka ku dawetekî weka ku tişkî hatiye ji wan re wehîkî ji wan re hatiye ku hem ew bû hem viya jî erdhêjanê de ku Kurd qeliya wê Kurd biqedin. Kurd hefkî her rê bi hezar bikeve şûnê. Îro em bêjin ku çiqasa rast e birîn pir zor e em pir diêşên jî. Li ji bûna ku vê em pir diêşên jî bira çavê xwe baş vekin û bira li dengê vî xelqê binêrin. Bira li hêz û quweta vî xelqê binêrin ku ne di îqtidarê de ye. Îro bi tira, bi pere qamyona bi pere hatiye, bi tira, bi tişta hatiye tev kiriye binê baskê xwe. Xelqê bi deh milyara dixapîne dibêje vî hanê ku xelqê bi tirya re hinda kiriye ew ketiye etra xwe. Yanî pêşketina xwe ka wê çawa bike, îqtidarê ew ê bi çi şeklî bi dolavka genî bigerîne. Lê em minetê ti jê nagirin. Bira çavê xwe baş veke, bira vî xelqê bivîne ku 40 sal e vê micadelê çawa micadele dewam kiriye ku vî gelî sernige xwe sekiniye û ku vî gelî ku bi birînê xwe bi destê xwe jî tê derman dike ku ji çar perçe jî ku tev digerin ku hewara vî xelqê de tên, hewara dayika de em hatine ku em birînê dayikê xwe em tên birînê we birînê me ne û derdê we jî derdê me ye. Em dibin kî yekîtî biratî, biratiya weka wî em naxwazin. Kurd yekîtiya Kurda bira bi hev re çêbe. Bira biratiya Kurda bi hev re çêbe. Bira Kurd bira bi hev re destê xwe bidin hevûdinê. Îro em dinêrin kî ku Kurda teva fehm kiriye. Ji Amedê bigire, ji ji hetanî Botanê bigire, hetanî îro bira bigire, Kurda tev fehm kiriye ku xêra wî ji Kurda re tune ye. Îqtidara wî sadece pêşe îqtidara xwe ye, li pêşe menfeeta xwe ye, li pêşe tiştê xwe ye. Vê tovê ku hatiye avêtin kes nikare hişk bike, ne kes kare biqeyne. Bi kulîlkê biharê re xwe nû dike, bi kulîlkê biharê selingê xwe sekine, bi kulîlkê biharê re hêz û quweta wî jî ji jinê re jî heye, daye jinê, jinê quwetê ji wan girtiye. Asla ve asla min natirsin. Çi de were pêşa me, bire were pêşa me. Me derdê hefsa jî diye, me derdê goşê kaşikê ji erdê re diye, me derdê her tiştî diye. Me derdê cenazeyê xelqê Kurd û zaroka diye ku wara wara wan e ku dayik û zarok ev du helmês dike di binê anqaza de fetisîne ku xwedî derket îro em navêjin ew fetisîne em navêjin ew mirine ew şehîdê Kurdistanê ji dilê me bi xwe de ew ji me re şehîd in vî xelq şehîd e em beşa xwe li ber wan ditewînin lê hetanî em sax bin ku çawa em dên 15 sebatê roja reş e şeşê sebatê ji roja reş e dîrok yek e. Em vê asla ji bîr nakin. Asla. Heta navle xwînê li canê me heve em ji bîra nakin. Em dayikê wan ji bîra nakin. Gelek spas dikin mala te ava û bi taybetî jî mala jinên ku mala me ava dikin ava be. Belê temaşevanên hêja me îro li gel dayikên Kurd derbarê mijara erdhejê de fikr û hestên we bi we re parve kirin. Êşên me, janên me, birînên me çiqas xedar û dijwar jî bin, ev hêvî, ew bawerî, ev têkoşîn bi rastî jî mizgîniyeke jiyaneke azad, jiyaneke nû derdixîne pêşa me. Belê em dibêjin ji Semsûrê heta bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dema we xweş be.